Kak Perwer dembaş li gorî ku eve demeke em vê dozê dişopênin ya hilbijardinan sibe dawîn roja ji hilbijardinan re sêzdehê meha nihan em bêjin. Heta weke îro beşdariya Kurdan di dengdanê de ku beriya çend rojan dest pê kiriye, bi çi rengiya rêje û nisba Kurdan gelo baş rû li sindoqê dikin, bi rêya online vebe, di her rêyekê vebe deng didine berbijêrên Kurdan yan na? Kak Perwer kerem ka. Belê. Roj baş. Min pirsa te qenc tê negihişt. Pirsa min. Îro îro dawîn roja bibûre sibe dawîn roja ji dengdanê re xelk wê rû li sindoqa bike. Heta weke niha nisba Kurda ku deng dane di hilbijartinên Elmanî yê bajirvaniyê de bi çiqas e nisbaneke baş yan bi xirab tê Em bêjin teqlîm kirin. Xwedê te heta niha yê gon wekî gotî online dayîn te berî niha jî got yan jî di rêya nama re dayîn kêm in mixabin. Bes bêhtirê wan bêjin em nizanin ji ber xwe dagirin û em nizanin ji ber xwe bibin şaredariya bajêr. Ji ber vê yekê bêhtirê wan soz dane ku sibe werin ser sindoqa û dengê xwe bidin. Li gor gotinê wan û li gor germbûna wan dan û standinek germ bi taybetî ketiye bajarê me. Baş e Kak Perwer, di vir de di vir de ji ber çi hûn weke berbijêr di hilbijartinan de hûn neçûn ser xelkê negerehen rêya ango çawaniya dengdanê we ji wan re şirove nekir? Belê me me ji geleka re me li gund mezin e bi rastî û ji ber ew wextê me jî gelek nebû. Ji ber vê yekê yanî tiştê me ji me hat me kir em nava bajêr geran me namê wan şanî wan dan me gotin çilo ê denga bidin ê ku bixwazê dengê xwe bi online bidê. Ji ber ku me nexwest em wekî gotî bi rengekî wek ereb bêjin tezwîr bikin em bê kar vêrê amza bikin em ê ji wer bibin. Me xwest ew azad bin. Me ji wan gote ke hûn bixwazin hûn ê vê namê dagirin û hûn ê bişînin bajêr, wê kertek ji wer were û hûn ê dengê xwe bidin û azad in jî bidin kê û hûn ê kertê bidin. Me ji wan re hemû tişt zelal kir. Bi rastî bi taybetî di bajarê me de me xwest bi rengekî demokratî û li gor yanî li gor daxwaziya xelkekî ev hilbijartin çêbibin. Ji ber ku evaya wekî tecribek bû ji me re. Baş e kak Perwer di vir de pirs ew e, tu dibêjî nisbeke kêm e. Yanî tu çi pêşbînî dikê tewqe'a te nisba serketina berbijêrên Kurdan wê bi çi rengî bê, çiqas bê? Xwedê ez teqrîben em hem em em dora me heşt nav dane ku em bi yek lîstê em bikevin şaredariya bajêr yanî yan encûmena hevkuncînê encûmena hevkuncînê yanî Meclis el-Îndimac bi erebî belkî hîn gelek tê negin. Vê ca ez bawer kim heta çar kesê me 100% ez bêjim bikevnê li gor dengê ku dayîn û li gor dengê ku were dayînê. Heta çar ji me bikevnê em danûstandina xwe bikin ku piştî ku encûmena hevkuncînê bê avakirin 10 kesê Almanê bikevin nav me. Ew kesê Elman ji nûnerê partiyê Elman in. Hingî rola wan jî heye ku dengê xwe bidin serokî vê encûmenê hilbijêrin. Hingî şensê me ez bawer kim wê baş bê ku em karibin tişkî bi ser xin. Baş e kak Perwer daxwaza we niha ji revenda kurdî ku sibe dawîn roja hilbijartinan e û dengdan e. Daxwaza wan ha ji wa çi ye? Sibe we kesek destnîşan kiriye rê bidê pêşiya we, rê naşiya bike, bi çi rengî dengdanê bidê? Ti karekî bi rengî hatiye kirin? Belê, kar me hazir kiriye, her kesî rola xwe bibîne, sibê em li cihê ku denga din em li wê derê em bigin hev û hin jî wê li şaredariya bajêr bigin hev û hin jî Li nava bajêr ê ku rê nas neke, rê şanî wan bide, yê ku nizan bê denga bide, em berî hingî em wan ji wan re zelal bikin wê çilo denga bidin ji ber mixabin gelek kesê me hene yê ku nexwende ne jî, taybetî yê ku mezin bi emir, em gerek şanî wan bidin wê ser çi nimrê selîba xwe lêxin. Ji ber vê yekê ez bawer kim nûka gelek ji wan zanin giringbûna encûmena ya hevkuncî ku rolek polîtîkî vê welatê te bilîzin heye. Min re min ez ê bere xwe dime cem cem kak Rodî Yûsif jî ji bajarê Bielefeld ka mezênin rewşa wan bi çi rengiya hilbijartinan ku sibe dawîn roja. Kak Rodî dem baş. Proseya dengdanê li cem we bi çi rengî birêve diçe? Kurdan gelo bi nisbeke baş rû li dengdanê kirine yan jî kêm em bêjin? Dem baş ji te re ji temaşevana re. Gelek spas. Xwedê ev xwe ji beriya mehkê jî em gelek li ser vî tiştî me kar kir û ez ji te re bêjim nisba Kurda a ku kar kirine mala we ava, saeta we xweş geleka xwe da pê û geleka ev tişt kir û heta îro jî heta îro jî em ser vî kar dikin û heta roja îro kesek hîn gelek pê nizanin bê çawa derbas bûye û em jî bi rastî em yanî ez gelkî spasiya we dikim û spasiya ê ku alî me kir û ê ku alîkariya me kir û spasiya ku Baş e kak Rodî. Niha ku yek bixwaze sibe axir roja, roja dawî ye. Yek bixwaze herê deng bidê û nizanê bi tu awayekî deng dan ma wateya wê çi ye, mana wê çi ye. Wek kesek li wê derê hazir kiriye rê bidê pêşiya we bi çi rengî deng bidin, çawa herin ser sindoqê, yanî karê hal we kiriye yan ne, amadekarî ji re hatine kirin yan ne? Bi izna Xwedê her tişt me hazir kiriye, ez bi hêvî min çi miletê Kurd ê got tiştê xwe, kaxetê xwe online Ew bi kaxetê di riya berîdê de çê nekiribe sibê her mentiqak di hemberê bajar de nêzîkî mala wa ne dûr jî sindoqek heye her wê dekê û navê xwe bereqe nasnama xwe bi xwe re bibe û pesaporta xwe bi xwe re bibe û maskin bi xwe re bibe û li wê dekê navê me danîne Kurdê Şikxûpe numara 15 ye û li wê dekê ew tîsa jî kare navê xwe bide me. Baş e, gelek spas ji bo kak Rodî Yûsif û herwiha gelek spas ji bo Perwer Şemo ku hûn bi min re bûn. Gelek spas.